پیکرسازên bajêrê Mosul çendîn peykerênî dirîskirîne da ku cihêwan peykeran bigirin yên ku ji layê grûpê Dewleta Îslamî Daeş ve hatîne wêran kirin. Emer El-Xeffaf Xalid El-Ebadî du peykersazên gencên bajêrê Mosulê ne, ewan ber pirsyaretiya ji nîve dirîskirina peykerên têkdayî bi erkek li ser millet xuzanî. Armanca me ew bû ku em wênê bajarê Mosulê bigorîn. Piştî wêrankirina ew têda derbas bûyî. Li demê dagîrkirina Daeş da û piştî operasyona azadkirinê. Ji ber hindê min û hevkarê min Umerî ev berpirsyariya helgirt ku em hunerekî durist bikin ku em wêneyê kultûrê bajarê Mosulê nîşan bidin. Çekdarên grûpê Dewleta Îslamî Daeş zûrbeya peyker û karên kulturî di mayê desaladkirina bajêrê Mosul da navbera sala 2014 ta 2017 da wêran kiribûn. û çend humarên vîdyoyî yên çekdarên Daeş li demê xirabkirina peykeran bi çekûç û dozeran belav kiribûn. Dema ku welatiyên Mosul dibînin ku ew peykerên Daeşa wêran kirîne dihêne nojenkirin, ew hez bi dilxweşiyê dikin û bawerî bo wan vedgerêt. Her wisa ev e peyameke bo hemî cîhanê ku bajarê Mosulê dest bi avedaniyê kiriye. Peykersazan gotî ku ev peykerên wan ava kirin ji layê beşê bajêrvaniya bajêrê Mosul ve hatîne daxwazkirin û bi mezextina mûçekê gelek kêm ku ji madegecê drûstkirîne û karkirin di gel vî madeyê yapsanahî nebûye bi wan. Tiştekî ciwan e ku em dibînin ku peyker vedgerine cihwarên xwe yên kevin. Piştî şer û wêrankirina vî bajêrî, me rûxandina peykeran dît. Peykerên kulturî, yên ku çand û şaristaniyeta vî bajêrî nîşan didin. Li gorî çekdarên Daeş ev parçên entîk sanemên nerast in û ji layê olî ve ew rewa dibînin ku evan peykeran ji nav bibin.